Belê temaşevanên hêja em dengê Botan îro ked û xebatê xwe li bakurê Botanê navça Elkê gundê Bate. Em nuhul ni birayê xwe ne. Mewlîda Kurdî yekemîn Seydayê Mela Hesenê Bateyê guhertî yekemîn wî nivîsî. Em ni birayê xwe ne çend gotine min jî pirs bikî. Mama navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Nûrî ye. Ez kurê Mela Yaqûb im. Mela Yaqûb kurê Mela Ehmed e. Mela Ehmed kurê Mela Mihemed e. Em li Bate Xwedê em ê dayîn em li Bate mezin bîn. Seydayê Mela Hesenê Bateyî yekemîn mewlîda kurdî wî nivîsiye wî. Mewlîda kurdî wî a nivîsî. Tu ji derheqê wê de ji me re çend gotin bîjî em gelek keyfxweş î. Bismillahirrahmanirrahim Hemd bê hed bo Xwedayê alemîn ew Xwedayê daye me dînê mubîn em kirîne ummeta xeyrulbeşer tabi'ê wî muqtedayê namwer Ew Xwedayê Malikê Mulkê Ezîm daye me mîras û Qur'ana Kerîm, dînê me kir kamîl û nî'met timam, yanî da me Ehmed û Darusselam. Mewlîda Kurdî yekemîn Seydê Mele Hesen nivîsiye, ne we Mamoste? Eva Mele Hesen wan nivîsî, bi qelemê xwe ne qelem jî nebûn, leven bûn, an leven bûn an perê teyrî bû. Ev ji wê hatiye. Ev mewlîde wî a nivîsî. Eve jî eve jî hêj yê hingê ye. Kevlê kevlê xezal e. Ev kevlê xezal e. Eve kevlê xezal e. Temaşevanên hêjî hûn dibînî baweke kevlê xezalê hingê matbaa û der tunî ne. Rastî pî perên tayra pî ewê diye wan nivîsîne ne wê? Perê tayra nivîsîn. Belê. Ve çend çiqas sal e tirboyê li vê dê û yanî girîngiya wî. Wefata wî heta vê gavê tirba wî ya li vê derê û mewlîda wî jî em jî sulala wî ne hema mayne li vê derê. Ev mewlîda wî xwe ye ne? Ya wî xwe ye ew ya nivîsî. Tirba wî jî li vê derê. Tirba wî jî ev e li vê derê û. Belkî Botanê de em pêtir milet yanî mereqçiyên wî tên ziyaretê gel jî tên ne? Mereqçiyê dû tên ji Wanê û heta Diyarbekirê û heta her erdekî Îraqê tên tên qesta ziyareta wî dikin. Belê rast e. Em jî Cizîra Botan em hatine me qesta ziyaretiya wî kiriye. Cizîra Botan hatîn hûn gelek bi xêr hatin, ser çava hatin. Hûn vî gundê de em pêtir binya got we Jiyana vî gundê ser çi ye? Jiyana vî gundî ser heywanet ye. Cotî kêm dikin, weydî heywanet e. Hema heywanetî xwedan dikin. Rêncberiyê dikin. Çîfçîlik e, heywanî xwedan dikin, çi tiştê dî nîne. Bes gund xweş e, ava jî maşallah her derê re kanî hene, robar hene. Xweş e. Zivistanê jî befr gele tê bes germ e. Yani heqeten jî gundê cida ye yanî xweş bîniya xwe va. Belê. Êde bila tu sax bî, tu her hebî, tu her dem xêr û xweşî de bî, spasiya te dike. Tu ji me re kurtayî de biçî ji mewlîd bixwînî em gelek kêfxweş î. Ehmeda çavê te ma zaxel beser yek îşaretê te înşeqqel qemer hukmê tucarî ji erşî ta be ferş ey ji nûra te munewwer ta be erş. Ateşî Mûsa çi bû ruksarî to ve duha nûra dilê hişyarî to dur ji nûra ta diya û mîhrîman lê me Ellahî Celîlî barigan. Belê temaşevanên hêja em niho ser tirba Seydayê Mele Hesenê Bateyê ne. Sala 1417 hatiye ser dinyayê, sala 1494ê çûye ser dilovaniya xwe. Seydayê Mele Hesenê Bateyê mewlîda kurdî yekemîn wî guhertiye. Ciwanê yê gund ew ji me vê de dît, me ji gamê çendî pirs ha Seydayê Mele Hesenê Bateyê jî bikî. Bira navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin? Murad, ez 17 salî me. Ev hema hinde zan Mele Hesen milet tête ser turbayê. Gelek nas e miletê Kurdî baş dinasin. Tu çi karê dikî tu gunda? Ez öğrenci me, mektebê dixwînim. Tu Quranê dixwînî feqetî an? Na xwe dema dema kusa bêjim. Ber destê me re. Mewlûda Kurdî te zaniye tu bixwînî an te nezaniye? Na wala min dizanî. Birayê min baş dizanîtin. Yê mazintir gelek dizanin. Ez neçûme medresê. Min lîsê dewam kiriye. Mekteba Tirka. Gelê bajar tên vê de qesta wê dikî ne waya yanî. Ji gel erda Adana Mersîn erdê gele dûr têne vêrê roja dî yê xutbê êvariya xutbê û eydê roja eyda gelek têne ser mezarî yanî gelek nas e milet gelek baş nas. Bakurê Botanê de bajarê Şirnex de Navçe Elkê yê nivîskar herfên xwe navê zêrîn hêliştî dinyayê de Seydê Mele Hesenê bo te ye. Ne welê ma? Belê wela. Kurd hema tu bêje kîç kurdî dê bo te bêjît Mele Hesenê ba te. Gelek nasîn wan. Belê tu sax bî. Gelek sax bî. Belê temaşevanên hêja em wey hûn dibînî tirba Seydê Mele Hesenê bo te yî. Çend dîmenên gund, nêrînên gundî ya em jî distînî. Înşela bibe nesîbê ev hemîçka Hûn bê vê di ser merqeda Seydayê Mele Hesenê Bateyî bawer im bername dilê hewa hemî temaşevanên hêja bi dîroknasên nemir navê xwe herfên zêrîn dîrokê de hêliştî û çendî gotin û nêrînên gel jî em ê bisînîn û kerem kerem hev re gund re bigerîn. Linda heyrana te mela ku canê sê xweş Gunda heyrana wê mela ku canê sê xweş Gunda heyrana te mela ku canê sê xweş Gunda. Bira navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin? Navê min Metîn. Birayê Metîn, tu her dem gundê ba te de yî. Jiyan heve çawa dimeşê û tu çi karê dikî? Wala ez aricî me, nav mêşa de dişixulîm. Bûye biharî sal. Carek dî hûn jî hat ser çava hatin, ser serê min hatin. Bi hatina hewa em pê gelek keyfxweş bûn. Hûn çanda me, dîroka me nîşanê dinyayê didin. Hebûna hewa em pê gelek keyfxweş in. Hatina hewa jî heta ji erdê hûn hatin, ji Cizîra Botan heta Serhedê hûn ser serê min ser çavê min hatin. Sax bî. Niho zozanên Got û da, Zomên heve Meydan Belediye, Meydan Casîsê, Siwara Xele, Berê Pehne, yanî Bate, Hemga, Pîrosa, em gelê der girîng û xweş dane. Vê meha biharê, bihar nûga gul û nêgizê sirê xwe dayî derdikevin. Yanî xwezayiya gundên heve gel û gelê xweş e. Belê, bêguman. Rastî dema ku dibêm bihar hemî bajarê Kurdistanê xweş in. Lê vê ca erdên xweştir wekî te gotî meydan belekî wekî Fereşînê, meydana Kolya, Berê Pehen. Ev dere gelekî xweştir in. Hûn dizanin wekî ji miletê me yê Botanê qesta vêrê dikin. Tên pancarê vêrê dixwin. Wekî gotî wayên kivarka, tên kivarka, tên kerenga. Tabî xweşiya vêrê piçekî guhartir e jî ji giyayên wê. Û zozanên wê jî gelekî xweş in rastî. Ji hemû milê Botanê ve, milê Sêrtê ve bîtin. Koçerên wê tên vêrê. Miletê wê gelekî hez ji vêrê dikin. Tu jî dizanî wekî dizanî niha. Belê. Temaşevanên hêja her demê ez dibijî kîvar e, hin dibijin kidad e. Ev tirk jî dibijin mantar. Bawer bike ev kidadik em ê niho Pelên agir çêkîn, em ê bavjî ser menqelê temaşevanên hêja. Xwezî ji xêra Xwedê re nasîbê hewe hemîşka bûye hewe holî bixwara. Bawer bike ev goştê berxwe gelek xweştir in, yê xorî zane, yê nexorî ji xwe nizane, ne welye birayê min. Ev jî sê çeşîdên wan hene rastî. Ev bênê kêdarka kerkolê, ê dibêjin ya helizê, ê jî ya tehlîtozê. Sê çeşîdên wan hene. Ê tabî kî li hemî mila yê ku miletê me yê ku baweriya va kîvarka tê, tê hindê zehêlî jî hene. Yê ku însan pê rehesiz dibin jî hene. Lê ev ê tenê saxlem in rastî. Dema ku dibin nav miletê de gelek îlkî elaqaka zêde pê heye. Milet gelek jê hez diket. Ji goştî wekî gotin heta ji goştî xweştir e rast. Ev ji goştê berxwe xweştir in. Heçî temaşe bike bijî xwezya wekî dadê destê me de biya me çêke me bixwara neba biya wê dê. Temaşevan hêja ne hewce em li jî bigerê. Ber lingê me bî. Vada bawer bike heç ku mû çandî welî zehf in û welî xweş in. Hemû werin gundê Bate, Hemga, Pîrosa, Katoyê jî Kato pişt min hûn dibînî temaşevanên hêja. Hema heç ku mû çandê qom pîle ke dadiyên mêvanên hêja û delal. Em pêtir em miletê Şirnex em gelê pêtir hijî dikî. Îşela bibin nesîbê he hemîçka van mehan biharê hûn bê vê dê va ke dadga va kî varge bibî ji malbatên xwe re. Tu gelê sax bî me spasiya em spasiya te dikî. Me wextê te jî sa em lêborînê xwe ji te dixwazî birayê me tîn. Ez spasiya we dikim. Wextê me em dixwazin wextê me jî li van tiştên sipehî, tiştên taze derbas bin. Hûn jî ser çava hatin ser serê me hatin. Bira navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin? Navê min Metîn e. Birayê Metîn tu ser çava bî mêvanê Dengê Botan. Halê te çi ye? Tu çi karê dikî? Xwedê ji te razî bin gelek bi xêr hatin. Gelek keyfxweş bûne ku hûn hatine gundê me. Tanitima gundê me dikin. Hûn ser serê me hatin ser çava. Rastî gundê hewe gundê pîroz û dewlemend e. Pîşbeyê gundê pîroz a binya Koto e. Belê. Dema tu dibijî Seydayê Mela Hesenê Batey mewlîda kurdî yekemîn wî guhertiye. Bawer bike gelê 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 melan hene wê mewlîda kurdî dixwînin nizanin kê nivîsiye jî. Xwedê dizanin. Welê jî hene yanî. Yanî tên tabî yê nizanin jê tên. Gundê hewa xwe gundê pîroz e û dewlemend e. Belê. Tu xwe çi karê dikî? Xwedê karê min ma karê malê ye mesela em pazê xwe dane dikin û havînê mesela giyayê em dirin wekî. Çi giyayê didirî çi giyayê zû zanîn hewa? Xwedê giyayê mesela oncên me yê teyîn piştîngê em helizê dirin giyayê dê min dirin em tavêne patozê em dikene ka bo pazê xwe bo heywanê xwe bixwe mesela em dikin. Rehetî zemanê pî zemangê pî hespo pî hêstiro Gêre dikirin. Hûn tovî potozê rehettir e jî ne? Xwedê vê gavê jî tavêna potoz yanî yê pişêt mesela bo keyfa. Potoz tune pî hêstir o gêre dikirin. Belê gêre hev vê mesela vê gavê jî yê keyfa çi tê mesela gêre car dî diket. E car diket gêrê. Te cana gêre kiriye? Xwedê e me ev sale jî kiriye. Erê Xwedê. Tu pî çend hêstir o gêre dikî? Xwedê me pê sê çar dewara gêre kiriye. Ew hêstirê reben gîj dibin. Xwedê mirov dûr e min xwe mirov xwe jî gêj dibît. Ez xwe jî gêj im. Deva ezmanê we hêstirê hebûya wê ji me re çi bigota û çi nagota. Xwedê ez bawer dikim de xebera jî bê deme erê Xwedê. Çend saet in tu dika gidîşkî helis gêre bikî pî pênc hêstira. Xwedê tan goreyî alifê ka alif çend e mesela du saeta, sê saeta, saetekî değişit bît. Yanî saet digerê digerê heta xilas. Heta hîr diket hemî. Heta hîr dibe. Erê Xwedê. Pêtir helis ji xwe xwarinayê gelek xweş e. Yanî mih jî gelek hijîkî û bizin jî gelek hijîkî. Belê, belê eynî wê. Çunku me gundê Geliyê Nihgê helis hebî çirovê, min dizaniya keçikayê xwe de her demê nêv heliza de hebûye. Min jî nêv heliza dema min diyarê me hêm gulan û nîsanê, em pêtir em kidadga, kîvarga dibînî her heremgê navê wê cida dibije, mantar. Belê, mantar. En tişta girîng ew e me mantar jî gundê ba te de dît. Em çî zûzanê em lê digerê me no dîto, me vê dê dîtin. Ê baş e. Wala ez xwe ne demê waye hêj. Car diziyê çêbûne. Şansê me bî holî zî got çê. Yê te tehlê toz ne hewe dîtin yê te helizê hêj çênebûyne rast e. Ê de bilo tu her hebî, va zûzanên xweş de, va zûmên xweş de, tu her dem xêr û xweşî de bî, spasiya te dikê, hûn her hebî. Razî bî tu hîn jî gelek bi xêr hatin, gelek em gelek keyfxweş bûn ji ne gundê me, bo tanetima gundê me hûn gelek bi xêr hatin ser sera ser Sax bî spas. Dayê navê te bi xêr? Navê min Dirre Daw. Dayê ku dirê tu çawa nî, tu baş î şila? Baş im da, Xwedê ji te razî bî, min ji te minet e. Hûn bi xêr û silamet hatin ser çava. Tu çi milet î, tu kî? Qeşûran, Mertoşî. Belê. Ser çava eşîyo qeşîyo xêr û silamet. Xwedê silametiyê bide heve dayê ku hêja û delal. Min gelek ji te minet. Tu ji kî de qeşûyê Elemûnê, Giremûzê, Şîvrezonê? Elemûnê. Tu ji Elemûnê? Belê, mirovên min in Elemûnê, pismamên min in, mirovên min in. Tu cano çi Elemûnê wan tu naçî? Na wala çi cara naçim. Be çend sal e tu neçûyî? Xuda be ji mêj e. Mesela çi qas tê heye? Erê bi Xwedê ma ji qesta in ma ji xwe naçim. Ma zê çime çi? Ve çend sal tê heye tu neçûyî mesela tê bîra te? Xwedê be ji mêj e ma hindiya zêre ve hatî me neçûyîme. Yanî ve 40 sal tê heye? Erê wala. Ê dayika hêja delal. Elemûnê xwe 40 deqîqe ye. Ve 40 sal e te bide hey Xwedê ji te razî. Bawer bike tu tu îşê nakî. Tê rexme siwar bibî em ê biçî Elemûnê. Em ê biçîne Eshed, em ê biçîne Menderes, em ê çagiya wan vexwîn. Te zanî Xwedê ji te razî. Ve 40 sal e tu vê de 40 deqîqe ji te dûr e. Got. Maza çime çi? Ne waya? Erê wala. Ma te beriya wê de nekene Elemûnê gelek gundê xweş e. Elemûnê gelek ya xweş e hima neçû ma ji xwe neçû. Bawer bike dema min biçine ev eşîr û qeşîr û ji însanetiya dinyayê ji camêriya dinyayê min nikare xwe ji we xilas ke hingî baş in hingî camêr in. Walahi gelek camêr in misilmana da we gelek baş in bi qeşîra gelek baş in erê wala. Zaten Ertûşî hemî çi jî baş in lê pêtir mûnê va de digere yanî miletî sebr e. Belê. Wala me we vekî sabrê in gelek baş in misliman. Vêca tu ê rexmenayan biçî wê de. Ne em gelek min ez hêdî neçîm. Ez ê te bibijû ez ê te bînijû ser her du çavê xwe. Xwedê Xwedê ji te razî bim gelek ji te min te Xwedê. Ê bawer bike dayika hêja yê ve 40 sal e Ewropa ve 40 neqlê hatî Mezopotamya çûyî. Tu xwe ha ber û vî girê va hemgoye piş hemgoyê va tir ji xwe Şîvrezan e, Elemûn e, Giremûz e. Yanî 40 deqe rehî tu neçûyî. Na wala. Hema ji xwe neçûm, eda çi me çi. Ê wey dî tu çi karê dikî, tu çi zûzana, berê hewe çi dikiro, hewe çi vedixwe, hewe çawa çê dikiro. Berê hemî dikirin da û me hemî dikir, me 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 palehî dikir û me bêriyatî dikir û me meşk dikiyan û me haze me me hemî dikirin. He. Hewe meşka xwe dikeyo ew donê esîl ser diketo nemaye? Ew donê esilê wê law. Ere walla. Nerê bi Xwedê da. Ma ka îro hemî tişt nemaye? Ne walla biga ve ço. Nemaye da. Xilas. Tu îro jî meşka xwe nadirî û naçêkî û naçî? Ne walla biga ve ma me paz nema ma dê hêdî kulêk. Nemaye. He. Ê Xwedê silametiyê bide. Tu çi xweyê dikî yanî hîç pazê te nînin? Ne walla. Zarol kû de ne? Nik de ne? Li bajarên ci de ne? Me eke heyvê li bêrê li dev min ez li dev bî. Ê de bila Xwedê silametiyê bide dayê ku hêja û delal. Xwedê ji te razî. Zelamê malê çûye ser dilovaniya xwe ane zelam zelamê te yanî malxwê malê. Malxwê malê emrê Xwedê kir ço. Xwedê efû bike. Ve çend sal emrê Xwedê kir? Eve pê şeş heft salek e. Pê şeş heft sal. Erê wala. Xwedê Teala sabrê bide te, Xwedê silametiyê bide te dayika me. Minete da. Tu bimînî xêr û xweşî de dayika me û xatirê te. Xwedê xêr û silamet hatin ser çava. Navê te bi xêr? Navê min Smaîl e. Smaîl. Belê. Ser çava Smaîl. Tu ji vî gundê de ye? Belê. Tu kurê kê, kî ji malbatê? Kurê Mehmûd im, navê Mela Huseyîn im. Belê. Ev ece pismamên min in. Belê. Em li vî gundî ne, jiyana me li vî gundî. Tu çi meyê tevê, tu naçî meyê tevê? Na Xwedê naçim. Ne weye? Erê Xwedê. Çira tu naçî? Xwedê manê şûl dikin vê dê, harî day baba. Ê bawer bike tu bixwînî şûl kartir e yanî tu bixwînî tu tişt dest xwe bigî tu fêm bikî îş çêtir ez dibînî yanî. E. Ne weye? Hûn çend bira ne çend xwişk in? Em çar bira ne du xwişk in. Ne weye? De bila Xwedê silametiyê bide te. Tu her dem tu Te îro robî te çi kor kir? Mesela te îro çi îş kir? Xwedê îşê min kirî hema betalî ye. Ne weye? Îro ger hame. Îro ger e? Belê. Ê de bila Xwedê silametiyê bide te. Tu nexwe axoyê betalê tu digerî. Belê. Tu bijî ez kor jî kir. Bawer bike ne tu kê mal tê ne tu kê meytebê tê. Ez kir şola wa tê. Ê ne tu dibijî ez betal e. Tu ne çi meytebê jî? Ne ba meytebe ji xwe ye. Ne weye? Belê. Xwedê malbat temaşe bike bijî Xwedê Mehmet Başxur rast dibêje dengê botan tu nas kî helo li pênc deqa de tu nas kî tu ne tu ji dêrê jî bî ji mizgeftê jî bî tu yek îşê jî nakî taze. Belê ez îş dikem. Ne weye mesela tê siba çi îşê bikî? Siba çime ber heywanê. Ne weye? E. Yanî ev rexnên me yê te rêkî ber pazê inşallah. Belê. Pazê te mihin bizinin. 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 Belê. Çend bizinê te hene? 51. Tu dema çî tu têşmîrî? Dema tu tê tu diêşmîrî wenda bibe wenda nebe. Ne değişmiş nabe. Tu neêşmîrî? Ne. Tu çira neêşmîrî? Ez zanim yanî ê kêm be falan. Yanî pênciyê de tu zanî? Belê. Bawer bike tu nexwe gelî zanayî. Bawer bike pênc bizina tu bidî min ez yekê bînim çare ez nayînim. An guriyê bixwe an yê wenda be an yê bînî çolê be. Ew nesîb e. Ne waya? Belê. Ê nesîb e lê lazim e mûjî jî hatî be. O ne? Wa qismet e daya. Cana gurî tu çolê ve dibînî tên pazê te? Na. Te hîn nedîtine? Na. Tu gurî bibînî tê çi bikî tu natirsî? Na. Çifta te heye tu berdî gurî bê te? Cifte ez qula nakim. Ne waya? Belê. Tu mesela gurî bê dehbegî bê bê pazê te? Sa hene. Sa hene. Belê. Ê de ku baş e tu her dem xêr û xweşî do bî spasiya te kê serketin ji te re û xatirê te. Serim sar çava gela. Em holê heneko dikî deqene temaşevan bikenin hevalê me zîrek e jî hatiye hem pazê xwe xwê dike hem çêlegê xwe cangoyê xwe golgê xwe nêgûnê xwe hemî tişta pey tîne li hev tîne li yek tîne datîne wê dê em jî welê cana taqilmişê hina dibî belê hine heval bikenin. Me gela bi xêr hatin dayî ser serim Saxbî çavê te maçî dike tu her hebî. Spas dikim ser çava. Tu vî gundê de çend sal e tu jiyan dikî? Xweda ve heftê heştê sal e di vî gundî de ez ê ham boran heta vê gavê. Emrê te bîye çend Xwedê silametiyê bide? Heştê. Belê. Maşallah tu genc î jî. Na walla ez gelê emrê çûyî. Sihet bît. Bawer bike tu vê xwezaya xweş de berva keviyên berfê, nêva gul û nêgiz û sisin û gulbixwîna de yanî mehdê te lema holî xweş e û geş e. Wellahî gundekî xweş e berket ye gundê feqîrê Bate ye. Ey walla rast e. Belê. Seydayê Mela Hesenê Bateyî tu ji me re behsa dîroka wî bikî em gelek kêfxweş î. Ê be canê ez nizam ka ez ê çawa behsê wî kem. Ev gundê wî ye ji xwe zaten. Belê belê ve bi dirustî gundê Mela Hesenê Bateyî ye. Belê. Mewlîda Kurdî wî nivîsiye ne Belê ew ya nivîsî belê ew ya nivîsî. Belê mama. Tu jî feqetiyê zanî tu jî. Me me nexwendiye. Ne waya. Hema belê eyalê me wa xwendî ew jî ne halê ne bû. Ber. Va bû ew ên me hemî xwendeva bûn, mela bûn, çol hemî mirin. Xwedê efû bike, Xwedê sabrê bide. Kar bîde. Berê pîşiya niho 50 60 sala dema tu bi ça vaz û ma vaz û zana çi tê bîra te tu ji me re behsa hingê bikî hewe çi dike hewe çawa çê dike. Ê Xwedê malê me bi hewa dikene pişta derî. Belê. Em di sê heyvan bana li wê derê me heywanatê xwe birayê xweyî dikir û. Belê. Û careka dî pazdî em diqulifîne ser vî gundî. Belê mama. Belê. Zozan jî nêzîng bîn ji xwe. Na na hema vî deriyê zêr berê de bin e. Belê. Hingê tu behsa hingê bikî ji me hewe çawa jiyan dike hewe çawa çê dike. Ê Xwedê vekîlê hema jiyana me ev bû. Em çûne virê herekê deh pasekan pitir hebîtir. Payîzê hindek tane birin mala ser vî gundî yê dê lê da çûne Îraqê. Belê. Çûne Dihokê, Zaxo wa gunda. Noma vê dê zivistana. Neqê gele mal li çûne Îraqê. Yanî yên ji vê dê Îraqê hene yanî mal. Yên Batey, yên çûyîn. Yê Batey vî gave gele malên mirovên me vê li Îraqê heyîn. Kî de Îraqê ne? Wê Zaxo. Zaxo ga Bahdîna. Belê Zaxo wê li Dihokê. Dihoka Dasina. Ay sihet xweş. Hevlêrê. Tu dema çî wê dê tu bajarên wê dê tu em pê dikî bajarê hez dikî yanî tu. Em ji vîrê di daşa bigîrin em çû me xwe li Dihokê zaf te dikir. Belê. Dihokê xweş bû. Hûn lingê diçe ne waya? Belê belê dewaret xwe me bar dikir em piya çûn. Hûn çend roja diçe heta hûn çi Dihokê? Deh 12 roja em çûn heta em gihiştine vîrê. 12 roja maşallah. Belê belê em şevê mane li wêra he çola me he. Em vica ne malekî ne deh mal hotel gelekî çûn. Me şûrê barkê dane çor heta êvarê me dewam kir em mane li erdekî dî. Em çûne gunda. Belê. Borên hewe çi bî hewe çi dibira mesela? Hewe çi ji zozana dibira deştê? Nivînê dixwe me dibirin hinde xwarin ji bo heta em digihine vêrê. Belê. Hema ev e çi dişt. Hewe geya pancar nabira yanî? Ne ne em neqê me venatan. Ev zehmet bû. Zehmettir bû. Belê belê. Ê de bila tu sax bî mama Emîn, tu bînî xêrê xweşî de xatirê te. Weylê Xwedê qedirê hewe bigihî tu ser serê min. Ey Sultan Sultan mübarek. Adaşma sure bixwîne çar perdên xwe dixemlîne Adaşma sure bixwîne çar perdên xwe dixemlîne Şimdikini em bivexwîne Şimdikini em bivexwîne Her kulîke serxwebûne Her kulîke serxwebûne. Botan bûye qada jînê qehremanay diwedîne Botan bûye qada jînê qehremanay diwerdîne Dirêjên rojê litxîne Dirêjên rojê litxîne Wek volkana dikelîne Wek volkana dikelîne. Ey botan botan botanê Cerê me ser te giran e. Ey botan botan botanê Cerê me ser te giran e. Egiçê bo te rizane şekerên botan dilane Egiçê bo te rizane şekerên botan dilane Şekerên.